Temaşevanên hêja vê mijarê girtina çalakvanan her wiha helwesta aliyan rewşa diyaloga Kurdî-Kurdî di bandora va yekê de Ebdulbasit Hemo endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Dortmund a Almanyayê li gel min e dembaş Kekê Ebdulbasit. Kekê Ebdulbasit nuha li Rojavayê Kurdistanê hin bûyer têne jiyandin ku bandorekê gelekî neyênî li raya giştî dikin, girtina mamostayan, girtina şagirtan, girtina malbata şagirtan, niha revandina çalakvanan. Gelo ev yek Sekna we li ser vê yekê çi ye? Wekî PDKS, wekî ENKS? Di pêşî de êvar baş kekê Cemal ji bo te û Kurdistan 24 û karmendê wê û temaşevanê hêja. Rastî girtina çalakvanê Kurd Fener Mehmûd yanî evaya weke zincîrekê ye her tim wê berdewam bê ji hêla zihniyet û mentalîteta menzûma PKK, PYD. Ti carî raya yanî riya raya azad û nerîna azad û tim zimanê gef û talankirinê û tirsê li ser gelê Kurd berdewam e. Yanî ev yek ji wa armancê ku bi rastî ne mumkin e Ev menzûma xwe ava bike ser esasekî rasteqîne kurdewarî. Evana tim û tim pirsê têne nav Kurda. Dema ku îro hemû kes îro Kurd mijûlî tiştê biçûcik dikin, malê xelkê talan dibin, di krîzeke berçîbûnê de gelê me derbas dibe. Li dinyake dî danûstandin çêdibin, siyaset dimeşê, her kes ji bo mafê xwe, gelê xwe tê avakirin di astê navdewletî de. Îro PYD Her demekê muselselekî, zincîrekê, awakekî tênê de ji bonî Kurda pê mijûl bike mixabin de ji bonî bêje wila PYD wilo kir û ene kesê beyan derxist û miletê Kurd her kesek jî bêje ev rast e ew ne rast e miletê Kurd mijûlî nakokiye bike û fitnê bike û dijatiyê bike û kînê di nav Kurda de biçinê. Yanî îro Fener Mehmûd çi metirsiya wî li ser siyaseta û tevgera mesleha Kurdî heye. Yanî bi awakî mafyewî tên devê derî xwe çavê xwe digirin. Hîn wek vî çalakê Kurd ku bi rastî ne ti aliyê siyasî de ye jî. Ez baş wî dizanim jî û dişopênim. Yanî kurdewar e û xizmetkarê miletê xwe ye û seda wek wî na. Yanî bi rastî jî mixabin evana rê weke çawa daxuyaniya Emîdariya giştî evana rê pêşiya yekrêziya Kurdî û dajbûnî ew danosanê gelê Kurd encam nekevin û Kurd mijûlî hev bikin û xirabiyê bikin da ji bonî bêje wela Kurd filan kes re û êdî filan kes re ye. Mixabin ev siyaseta ku dimeşê ne ji nû nêzîk yan niha ve ye. Ti carî ev mentalîtet û ev zihniyetiya şirîkatiyê û biratiyê û hevaltiyê û kurdewariyê mumkin nîne qebûl bike. Mixabin divê pirs ew e kek Cemal, gelê Kurd her kes bêje na ji vê sistemê re, ji vê mentalîtê de heta kengî şûrê we li ser pişta û singa û sukra miletê Kurd hûn berdewam in û di gel xelkê dî Ereb û kesên dîtir de hûn biratiyê û dilovaniyê û demokratiyê kin bes ser taybet ser çalakvanê gelê Kurd û siyaseta gelê Kurd siyaseta PYD'ê ya ku bi rastî bi hev ve girêdayî ye ji Qendîlê heta bigire û ne mumkin e ev zêhniyet bisekinê bi rastî kek Cemal. Niha kekê Ebdulbasit stratejiyekî qedirgiran. Ku diyaloga Kurdî-Kurdî, pêkanîna yekrêziyeke Kurdî ku di berjewendiya gelê me li Rojavayê Kurdistanê ku di asta navxweyî û navneteweyî de jî bikaribe rewşa wî ji vê rewşê derbasî rewşekî gelek erênî baş bike ji bo bidestxistina destkeftiyan başiyan ji bo Rojavayê Kurdistanê lê her wiha wekî te diyar kirî zincîre kiryarên êrîşên beramberî ofîsên ENKS, girtina mamostayan, girtina şagirtên biçûk, girtina malbatên wan, niha girtina çalakvanan yanî çawa paraleliyekî yek bi hevû dûre diçin, gava du got diyalogek birêve diçe, dîtina te di wê çerçeveyê de bigir. Ne wek min amaje kir kek Cemal, ev naxwazin mala Kurdî bê ser hev. Dixwazin tim nakokî hebin, dixwazin berjewendiyê gelê Kurd winda bibin, talankirina wê bi rihê mesûliyetê ji xwîna Kurd rihê Kurd bawa gelekî arzan e û ne mumkin e qedrê wê bigirin. Evana dikeve zihniyeta bi rastî evana bi hêza quwetê û bi hêza irhabê li ser gelê me bûne weke meşandin. Lê miletê Kurd du xeyarat pêşiya wî ne. Ya em e divê li hemberî wa. bi canfidayî bike û ya duwa serê xwe bitewêne û bi rastî jî her du alî jî miletê Kurd xisirê û evana jî encamê zirarê dine berjewendiyê gelê Kurd. Yanî wek te da diyarkirin îro miletê Kurd em di çerçewek qonaxek giring de derbas in. Siba jî civîneke Komîta Destûrî ya û siyaset û qedera û pêşeroja Sûriya tê guftogurin. Di heman demê de jî PYD tim û tim kiryara li hemberî gelê Kurd meşêne û heta niha jî ew kiryarê ku dibin jî kes wa muhasebe nekiriye. Yanî bîroyê Encûmena Kurdî heta niha kes wa muhasebe nekiriye, ne diyar in. Û ev kesên ku îro çavê xwe digirin êrîşî mala dikin bi hêz û tifinga û bi rastî jî ez gelekî matmayîn ban ew pêşandana derbasiyê ew keçikeke Kurdî teqrîben emrê 20 salî ye, 18 salî, 15 salî raştiye tifingê Li hemberî miletê xwe çawa wilo bi êrîşeke giran dike, mixabin ev çanda herî dijwar di nav gelê Kurdistana Rojava ku her tim me li ba her çar parçeyê Kurdistanê serê xwe dilda, me digot miletê gelê Kurd Kurdistana Sûriya netewperest e ku hişmendiyeke wî bilind e lê mixabin îro qedera miletê Kurdê Rojava ketiye êsîrê kesin nezan û rastî bazara ser qedera vî miletê Kurd. Kekê Kekê Ebdulbasit niha babetek heye diyaloga Kurdî Kurdî. Di bin garantoriya du aliyan ve birêve diçe. Niha garantoriyeke HSD Kek Mezlûm Ebdê li aliyekî din garantoriya hêzên hevpeymanan destpêkê de Amerîke. Gelo helwesta va aliyan çi ye û erkê va aliyan jî çi ye gava kiryarên wisa di vê proseya diyaloga yekrêziyê de li Rojavayê Kurdistanê pêk tên? Hêviya me ew e bi rastî yanî ji kek Mezlûm û kesên pê re em baş dizanin em hemû ne wek pakêtekê lê dimêzin ku rola xwe bilîzin ji va kesa re bêjin nayê zirarê didine prosa yekrêziya Kurd û ew armanc û ew hêviyê ku we gotin yanî tersî wê heker hûn nikaribin çareser kin dêmek hûn jî şirîk in yan jî hûn jî bi wan re çavê xwe digirin. Lê ez wê bahweriyê de me ne mumkin e bi va kesa ku karibe yekrêziya Kurdî be heker darê zorê li ser serê wan nebe û ez hinekî geşbîn im. Yanî ew berjewendiyên Amerîka û Rojhilatê Feratê û Bakurê Sûriyeyê digel nakokiyên va welatên xwedîhêz li ser Sûriyeyê ne mumkin e ji wan kesa re wilo bihêlin lê ewana tim û tim Kurda dikişênin prevakosyona yanî ji bo Kurd karibin li hemberî şaştiya bikin. Lê hinekî sebr û aramî divê, tehemulî divê lê di heman demê de jî divê serhildan û berxwedan jî li hemberî va kesa bibe ji ber ku bi rastî ti carî bi lûvelûva, bi dilovaniyê û bi yekrêziya gotinên kurdî yê tenik û zelal ev kesa ti carî ji ya xwe nayne xwar. Niha li aliyekî Kekê Ebdulbasit ev kiryarên ku hem berê ENKS, hem berê çalakvanên Kurd, hem berê zarokên Kurd, hem berê mamosteyên Kurd ê gotê nekirin. Li aliyekî jî gava ku ev bereya bereya niştimaniya ku nêzîkî hikûmeta Sûriyê êrîşê PYD dike, ew bi xwe li wir de li diyalogê digerin, dixwazin bi diyalogê wan pirsên xwe çareser bikin. Çima li aliyên Kurd êrîşkarî li gel welatên dagîrker, li gel hêzên êrîşkarî ku hemberê miletê Kurd in, li gel wan diyalog? Yanî ev di wê derbarê de ger dîtina te bigirim. Rast e Kek Cemal, bi miletê Kurd re diktator in û tirs û û êrîşê dikin, bi xelkê dijminê Kurda re nerm in, diyalogê dikin, danûstandinê dikin û tu zanê jî ew kiryarê ku çê dibin. Min gelek car ez ne wê behweriyê de min got karî li hemberê rejîma Beşar Esed tişta bikin wê dawî çareseriyekê bi hev re dibînin û digihine tifaqa û digihine rêkeftina bi hev re lê ne mumkin e rêkeftinê rast û dirust û biratiyê bi gelê Kurd re û bi şirîkê xwe yê Kurd re bike. Ev ane zihniyeteke ji 40 salî ve hatiye avakirin û ti carî şirîkatiyê û biratiyê qebûl nakin. Evana miletê Kurd dîtine kesê bêxwedî û xwedan, lê li hemberî dijminê xwe daîmen dilovan in û nerm in û sloganê demokratiyê dikin û avakirinê dikin. Tersî wê bi miletê Kurd e evana dikin. Evana jî wek te got bi rastî ye wê sibe dusbe jî li bajarê Qamşo li hev bikin wê bigihine tifeqa lê ne mumkin e bi ENKS'ê re yan jî bi miletê Kurd û rewşenbîrê Kurd e bigihine tifeqekê ji bonî xêra Kurdan ji bo armancê Kurdan. Evana zihniyet ne mumkin e Ti carî bi dilovaniyê û lûvelûva ev kesa rastiyê bêne avakirin. Kekê Ebdilbasit her wiha min dixwest ez dîtina we, sekna we girêdayî diyaloga Kurdî-Kurdî, pêkanîna yekrêziya Kurdî jî bigirim. Bi ser van hemû kiryaran gotêne kirin jî. Sekna we wekî PDKS wekî ENKS ji bo pêkanîna yekrêziya Kurdî ku di berjewendiya gelê Kurdistanê, berjewendiya Rojavayê Kurdistanê de ye taybet sekna we di wê derbarê de bigirin. Ew tiştekî stratejîk e yanî yekrêziya mala Kurd û berwendiyê mala Kurd ew stratejîk e ji bo me. Em ti carî ji xwe jî nayne xwar û heme şerê diplomasî û ji miletê xwe de bikin. Lê di heman demê de nayê wê wateyê ku tu çavê xwe ji kiryar û siyaset û menheciyeta van kesa bikê ku ji ber miseha ku tu çavê xwe ji kiryara bikê û dibêjê wela yekrêziyê. Divê tu yekrêziyê jî biparêzê, tu gava bikê û tu nakokî û eyb û arê wan a derxê di hemû asta de. Û helbet em dikin vê ya û em ti carî destevala nasekinin, lê miletê me yê li erdê û li hundir û ew qelen dideynê, taban her bijî ew kesên miletê Kurd li erdê ku berxwedan dikin. Bêguman îro milet armanca PYD û menzûma PYD dixwaze miletê Kurd vala bibe. Îro demografiyetê dixwaze, dibêje demografiyet li Efrînê û li Serêkaniyê çi bê, demografiyet û guhartin li Qamişlo û li Dêrikê û Tirbespiyê çênebûye. Kek Cemal, îro mişkile di vir de ye, divê miletê Kurd rastiyê bizanibe, bi siyaseta PYD miletê Kurd Armanc e îro danûstandinê xwe û biryara distandin ji bo Hîzam el Erebî wek Erebê Xemrê hatine ku bû wek xencerekê dîsa miletê Kurd li Kurdistana Sûrî danûstandinê bikin, biryara dikin û erda didin ew Erebê. Ma ev ne demografiyeta ku Kurdistana Sûriya çêdibe. Lê bes tim û tim makîna ragihandina PYD êrîşî ENKSê dike û dixwaze hêvî û armancê miletê Kurd ser dijminekî dî bike ne ku sahawiya Kurdistana Sûriyeyê dûr bixe. Ewana armanca wê ye ji ber vê yekê jî heker wêran jî bû û talan jî bû ku çwe kesek jî PYDê muhasebe ne ma gelo ka muhasebe bo PYDê di kiryarekê xwe. Tim û tim ENKSê gunehkar dike û tim êrîş dike û tim pêşmerge dixe murteziqa mixabin. Îro pêşmerge xistin murteziqa û ji wan re sû serî. Kanî ew muhaseba ku heker îro em gazinekê bikin miletê Kurd êrîş dike, heke şaşiyeke enekesê çêdibe li ser Facebooka êrîş û xayintiyê bavet dike. Lê mixabin yekî weke Aldar pêşmergê roj dixe xayîn û murtezeq kes jêr nabêje na ew kesên ku êrîşî enekesê dikin rexnan enekesê ber rexnan wayê dî jî bikin hinekî mirov zanibe ew kesan ne yek alî ne. Lê mixabin hinekî siyaseta Kekê Ebdulbasit min dixwest ez li ser civîna komîteya destûrê jî em qise bikin ku di nav opozisyonî de hin nakokî hene. Bi van nakokiyan diçe civîna komîteya destûrê nirxandina te li ser vê gera pêncemîn ya komîteya destûrê ya Sûriye bigirim. Ji xwe min hinekî dixwest kek Cemal em di vê di vê di vê alî de baş biaxivin û em hinekî şîrove bikin û zelal bikin. Bi hukmê em di gelek cara de di va civîna de bûn. Yanî êdî mixabin PYD gelek pirsgirêka çêdikê miletê Kurd winda bibe û da ji bo tiştê xwe yê esasî û giring mijûl nebe. Yanî rast e îro siba civîneke herî giring e. Gera pênca ye ji bo Komîta Destûrî ku dinya hemû temaşe dike û krîza Sûrî dixwazin çareseriyekê bi destûrê dest pê bikin. Hinekî Peterson ev ger gelekî giring e wek diyar kiriye lê diyar e ew nakokiyên ku di navbera va platforma de çêbûne bi rastî wê hinekî bandorê li prosa siyasî bike wê hinekî belkî bê encam derkeve ji ber ku ew nakokiyên ku çêbûne ne ji ber xwe ve hatine. Evana diyar dike inu welatên Rûsya û welatên Amerîka û dîtir heta niha hinekî biryara çareseriya siyasî ku dest bi civînên Çareseriya siyasî ya Sûrî bibe heta niha ez bawer nekim ku hinekî cedî ne heta niha lê tevlû ew qonaxa sibe li Cinêvê ku dest pê bibe em hêvî ne ku bi encame derkeve lê heta niha ez ne hinekî wilo bê geşbînî me ku ji ber ku navê gotina Sûrî û hewiya Sûrî ew herî giring e ji bo me Kurdan û me berê jî cî gotiye ji ber ku navê Komara Sûriyê dibêjin Erebî ye û hinek dibê Komara Sûrî divê Sûrî bê evana heta niha bi rastî ew bingeh ne gelekî xurt e bêhtir bi aliyê Komara Erebî de nîzam jî dixwaze û piranî jî gelek ji opozisyonê jî dixwazin mixabin evana îro em dixwazin asta dewrî de em mafekî destûrî qezenc bikin û em bibin rolek û xwedî destûr di hundirê Sûriyeyê de em karibin xwedî yek rêz bin em hemû bi hev re mil bi mil lê mixabin Yekrêzî û mala kurdî tevlûhev dibe bi kiryarê PYD'ê got ti carî ne mumkin e ev kiryarê PYD'ê bisekinin. Spas bo te Ebdulbasit Hemû endama Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Dortmund li gel min bû.